Em li bajêrkê Êsivnê ne senterê qeza Şêxan. Bo birga piştî xizmetê, mêvanê me yê vê carê kesek e ku li salên çilan û pênciyan bûye mamosta, çerdîn deveran mamostatî kiriye û qutabiyên wî pilên bilind wergirtîne. Ew jî Ebdullah Efendî ye. Roj baş. Seyd Abdullah mal e? Belê. Memnun. Başî? Serçav xir selamet. Kerem ke. Berêz Abdullah Elî Bingelî ku berniya sap Abdullah Efendî gelek spas ku ev rûke tu mêvanê me yî. Gelek memnun sungu serçava hatine ez berî gelek memnun sungu. Elhamdülillah Xwedê Rebel Alemîn her Kurdistanê ava kir tu mesulê diba jî serferaz kir bo miletî Kurd ezbenî. Bo me behs ke ka li destpêkê li sala çendê tu dest bi xwendinê kir, li kîrê tu dest bi xwendinê kir? Ezbenî em berê Medrese medrese nebûn menteqa Hemiye. Sala 1928 sê medrese danan, êkî li Sivnê, êkî li Etrîş, êkî Şêxka. Ve bavê min em gund gundê Bingelî bûn, wêrê bûn. Bavê min got wela dê em înanîne da Xanek bo min vêrê girt û em hatîn nevêrê û çûne medresê û wela em hatîn û çûyîn defter nifûs jî berê alimê defter nifûs nebûn em ê hema heke hikûmet nebû ew nebû ê dê kes nî nebû. Wela em çûne nok mêrtek rûşte xwarî bû ew wela min gotê ez ê kurê xwe danim medresê wela defter nifûs dana me. Wela em çûne medresê û me secil kir. Hingî gelek telebe bûn li Êsivnê medresê? Ez binî belê. Yenî wextê ez hatîm kamil bû. Sefa yekî bi heta şeşî. Bes berî vê vecbê medresek îcar kiribû nêk mala diriş Micêbir wê erdî. Fe wê secil kirin. Vija piştî vê vecbê wecbeka muhim texaric bûn. Şêx Reşo, Mehmet, Kano Murad, Ebdulkerîm Beg, muellim bû, wecbe wextê ev wecbe texerruc bûyîn teşcîh kevte şêxan ku biçine medresê bû ev bû berê min xwe şil kir ku medrese bû çi ye bes ev wecbe wextê derkevtîn bo ronahî bû yê dî çûn derkevtin û çûne medresê û wêna gelek. Piştî hingî we meselen îmtîhan we çawa dikirin, îmtîhanê wîzarî we çawa dikirin hingî? Hingî êsivnê teb'an qelîl bû Elqoş pitir bûn. Em sê telebe bûn wizarî, em çûyne Elqoş. Dewara siyar bûyîn û vêrê germ muellime germ min hat çûyne Elqoş û vêrê me îmtîhana xwe kir û em hatîn. Wela xelas bûyîn vêrê em me îmtîhana xwe kir Piştî gem çûyne Mîsil, Mîsil hatîne Êsêmnê. Wextê me em her subhanallah ew her pênc em noceh bûyîn. Yek saqî nebûyîn. Em çûyne Mîsil û me xaniyek îcar kir û wela em çûyne Mutewessetetil Musenne. Mîsil. Em çûne wêrê em sefa sê sala mutewesite li Êsivnê nebûn. Çûne wêrê me me xwend. Wala sê sala wêrê me xwend. Sefa yekê û duwê û siyê û piştê ez nacih bûm sefa sê sê sala em çûne Edadiyê Şerqiye li Mîsil. Wêrê me xwend. Du sala wêrê me xwend, me xilas kir. Piştî hingê em çûn çûne Bexda ku kulliyê bi qey qebîlin. Em gelek qebîl nebûn kulliya. Me hatiye ve me ber xwe daye ve em rabûn min got wela ez biçîne belê xerîcê senewiyê heke biye va muellim mustexdem salekê bû fesil bû. Wela min aîze çima Bexda aîze min da wela ez bême te'yîna Emara. Emara em çûyne vêyê wela ez te'yîn kirim medreseka xelîfîye rîfîye. Em çûyîne nahiyê Mucerrel Kebîr. Te li kîrê û li kîrê seydatî kiriye, mamostatî, tu çûye kîrê û kîrê ew cihê ku lê geriyayî? Vê ji ez vê bûm heta sal xelas bî. Vê wextê sal xelas bî ji bo peyazan vê bo peyazan ji medrese jî hemê qesb in. Qesb yek dan û bend bendik şipantin û qeseb dan naser bû. Wala bo peyazan. Ebra bî neqil bî. Wala em neqilî ez çûme medreset Uzêr. Ez lê bes gund e, bes baş e, met'ema lê, şari'a am lê, çayxane lê û ez wê mirtah bûm. Wala ez sal binî ben xilas xilas bûm esan me be. Piştê sasî me ve got dewreke melimayê vebîn em îca em em gelek qewî nebûn ku kuliya. Wala dewrek vebû 45 sal be em me me xwend min dê salekê. Dewre terbewî ye me salekê xwend. Wala piştî me xwend derkeftî teînema derkeftî wala ez teîn kirim Silêmaniyê. Wala ez çûme min jî xwe birîn û çûme Silêmaniyê min terbiye û wala wê ez teîn kirim medreset Qeredax Qeredax nahiyet Qeredax wê. Wala wê salekê min xwend piştî hingê salekê piştî hingê Ez şeş sala me mam. Neqil nekirim. Muellim kelê neçûne Silêmaniyê çiko ya dûr bû. Anî me çû neçûne wê. Wila ez mam şeş sala. Wila me hafiz hingê Umer Elî bû. Zabiz bû teîn kiribû. Hinek me çaker hebûn wê di ew teîn kir. Yanî sala çendê tu bûye mamosta? Yekemîn sala te mamostatiyê sala çendê bû? Belê ez bî. Sala 1950 ez teîn bûm Silêmaniyê. Ez teîn bûm Silêmaniyê ez mam heta 1956. Wala piştî hingî wê ez çûm çûm min bica muellim min qenet bûn îlla muhafiz muwafeq bû. Çiko ne tê ku neqil bin muellim kêm bûn. Wala ez çûm muracea min kir kir min gotê ev şeş sal hemî cemaeta min hemî neqil bûn ez ê mam. Gotê kurdî min gotê belê. Got kurdî biaxive ez kurdî axivim. Got baş e lê te neqil kime merkezî û lê xwaniyekê muellim hikûmetê jî deme te talebe neqil neke. Min got ez seyda ez se sal ez bê ez neçim ez gund maaşê min kêm e bim Silêmaniyê bijî min vê neqil. Got lê la terbiyê çûme terbiyê wila ez neqil kirim hatime mîsir. Wila hatime mîsir çûme terbiyê û emrê xwe min dana Ez Êsimê teîn kirim. Pa şeş sal e min xidmet da hey. Ez teînê Êsimê kirim. Wila Êsimê ez min dî bim sala 1956 heta 1975. Ev min de hemî vê bû. Kî telebe bûn hingî yê li bîra te, kî telebê te bûn ew ê piştî hingî bûyne diyar, pile welgirtîn, kî ne telebê te? Doktor Cercîs bû û Doktor Yûnis Ebdulqadir bû û Doktor Şakir Bamernî bû û Doktor Eve bûn gelek bûn. Belê. Hindî ew fetra ku tu tu mamosta yanî Çend reîsêt Iraqê bedil bûyne hêşta tu mamosta dîl bîra te bîtin. Belê. Serokêt Iraqê, reîsêt Iraqê çend bedil bûyne ku tu yanî ewil ku tu bûye mamosta kî reîs bû, piştîngî kî bedil bû, kî li bîra te ye navê tu? Dewletê. Reîsêt Iraqê e. Ha. Ez benî wextê ez Seyê Elî ku pêştayê ewel bû. الوزير ورئيس الوزراء نوري السعيد بو ففي في اول وقت شو يونس تغبي شنوي ملك غازي دانا ملك غازي دانا ب صالح جبر بو قلت رئيس الوزراء بو او بو پشتی غازی بو في ثاني دانا پێستەێ ثانی خالەوی عەبدولئیلاه بۆ بۆ چکۆی کشکۆی بۆ شتە ئەو جانشینێ ئەوما پەتەکی خاتە چوو بۆ ئینقلاب عێراقێ. Kî bû? Ebdulkerîm Qasim bû, Ebdulselam Arif bû, ev e har bî. Wala ev bû, ew wecîbe xelas bûn, xelas bûn û bû cumhuriyet û bû evêdî ev e bûne bîne ew. Piştî Ebdulkerîm Qasim ev bû çû Seddam Husên hat ser hukmî, Hizbê Be'es hate ser. Ew Hizbê Be'es tewil kir. Çiku zulm bû ser miletê Kurd, ser ewa û hemiya. Yanî Kurda jî hingê yanî zulmekî mezin ser Kurda dikir. Ev çiya dibêjî hez Silêmaniyê bigirim heta vêdî Hikûmetê havêtî teyara û debaba û haleke wina gund neman, tişt nema, heywana jî neman. Rebî çemî çûn. Zulme û zulmekê ser me kirin. Serdemê kîç reîsê Iraqê bi we wekû silkê terbiyê ji hemiya nexweştir bû yê ji acewet hate kirin. Seddam Husên bû. Seddam ew hemiya zalimtir bû. Yanî hindî vê jî. Yanî miletê Kurd Zilmek ser miletê Kurd kir, çi çi kesê ser zilm ser miletî nekiriye hindê wî zilm ser Kurdan kir. Û sala çendê tu teqaet bûy? Ez ez teqaet bûm 1983. Ew ez teqaet bûm min taleb kir ez teqaet bim. Çunku wecibeke hat ez û sê mielim em neqil kîne cunûb. Wecibeke hat Êsimlê ku Kurdên Êsimlê bî neqil bibît. Fe ez hatim wala sê mielim hate ku tu em ê bê neqil bît em û tu em em her çar. Neqil neqil. Wala em em çûne çûne Nasiriyê. Em te'yîn kirîn Gunda, ehwar û musteqeat û medresa min El Fekr El Erebî. Wela ez bo bim ez ê min deh piçikê teyîn û ew ê bî ya neçim xwe ew kim. Wela çûm ez. Hemî mielim hêşta mî nehatibûn. Dihêt bûn, piçik bû, serê min spî bû, emrê min 56 sal bû wisa. Wala zan nebe mufetteşekî got wala madem wisa ye ez mihafizî nasim belkî te neqil kir. Min gotê bê. Mektûbekî da min wala çima mihafizî. Wala mihafizî got evê mîster hatê hemiya erdê kehreb û av tayîn ke, neqil ke. Hingê ne heya qeza û mihafiza kehreb hebû êdî av êdî nebû. Wala baz ez neqil kirime Soqi Şiyox. Û ne gote te be çi tu neqil kirî? Wextê tu neqil kiriya cinûbî sebeb çi bû? Yanî ji ber çi gote te divê te neqil kirî? Em neqil kirîn cinûbî em kurd bûn ema çi dû nebû. Çi hemî xizan aîle bûn û xedematên ma kesiyê bû ew bûn. Bes bi ne hema ji mielim şorte neqil kirin. Çend malzemê kurd bî neqil kirin. Yê kurd bîtin ew bîtin. Bes yê ez bîtim te yê ku yeke hizbî ba an xêr ew ba têlan. Bes yê hema misteqil ba û ew ba wê neba hemî pêk ve neqil kirine ciro. Digotin ewe dê îla bine be'sî hingî? Kî? Hikmeta Be'es digot ewe îla dê bine be'sî yanî te'dayî li we dikir? Ez bêjim gote me, bice gote me gote me her lazim nizdaşiyê tevdîl me kir û filan me kir û em nebûne însan heke luqme tiştekî nebîtin neşêtin ne em nebûn nebûn û heke bibane em hema neqilil qêzî nezbenî wanê hebûn kurd Kurd hebûn neqil nekirin min nebê navê navê we bêjim bes teyîn nekirin û manseb dane xwedî mielemek nik min bû Sefa Sefê neşiya zebit kir ez çûm min ew lê dikirin ew dikirin xwe zebit kir. Xwe jî bo bî'tî kire mudîr am erbî. Gelek spas, gelek memnûn ku te ev delîve daye me. Gelek spas bo te ku ser siheta xwe re te ev mecale daye me em beyne dîwana te. Gelek memnûn bo te. Ez beyîn ser serê min hatin wê heta bêyê ser çava. Ez gelê memnûn çûbûm. Wanê eve bo min bes e. Min xwe zanî min xelaseka hindê vêtî yê min a kirî. Bo vî miletî çiku min ez jî kurd im bo vî miletî min ê xwe kirî aha tiştê min dibînî wisa. Bes wisa ev tiştê çiku wisa min tiştê beyan bû ku hink. Heş min yê muxlis bî heşê dikin û mudarabî dikin û axûna baş gel bê dişin. Gelek spas bo te erkê me ye. Belê. Belê bînên Rodaw vê çendê em hatîne dûmahiya vê carê jî bo berga piştî xizmetê lê min vê ronkirinekê bêjim ku ew navên wî gotîn ku Diktor Cercîs Hesen wezîrê perwerdê bû yê yekemîn kabîna hikûmeta Herêma Kurdistanê dîsa Diktor Memo ew jî wezîr bû di hikûmeta Herêma Kurdistanê û herwesa Xidirê Pîr Silêman ku Perlemantar bû hejmareke dî ji wezîr û perlemantar in ku li Kurdistanê û Iraqê ji qutabiyên mamostayî bûn. Heta careke dî bigehîne fêk, bimînin bi xêr.